Belê temaşevan hêja gelek aliyên siyasî mîna PYD li dijî vê çalakiyê, çalakiya ji bo rojeke serbixwe ya ku li Kolnê sibe wê bê lidarxistin radiweste. Her wiha hinek alî jî dibêjin Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê dixwaze bi riya vê çalakiyê probogendayê ji xwe re çêke, ji xwe re îstixlal dike. Li ser vê mijarê jî berêz Rêzan Şêxmûs, Serokê Nûneretiya ENKS'ê li Ewropayê ji Almanyayê li ser Skype'ê li gel me ye. Belê Mamoste Rêzan dem baş. Dem baş. Mamoste Rêzan eger te dengê min bihîstibe gelek kes, gelek aliyên siyasî mîna PYD'ê li dijî vê çalakiyê radiweste. Her wiha hinek aliyê din jî dibêje ENKS'ê probogendayê di riya vê çalakiyê de ji xwe re çêdike, ji xwe re îstixlal dike. Tu wekû Serokê Nûneretiya Ewropayê tu li ser vê yekê çi dibêje? Bêguman yê ma Nûnertiya Ewropa em piştgiriya vê çalakiya Koln dikin. Ji ber em dibînin bare yanî gelkî giring e ji projektê Netewa Kurdistanê re. Ji ber vê yekê jî tê yê ma em hemû hevalê xwe hemû devera ji her yekî Kurd me daxuyanî derxist û me piştgêriya vê kir. Her kesî re bangek mezin da û me ji xelkê re got, gereke win vê çalakiyê hazir bibin, ji ber em dibînin ev çalakiyê wê têkeve xizmeta projektê Netewa Kurdistanê de. Yê me wek Nûnertiya Ewropa ya Encûmena Niştimanî Kurdî ti carî me nexwestiye ku em vê çalakiyê têxine xizmeta encûmenê de. Ji ber ji ber yê me em ne mihtêcî vê vê propagandayê ne. Ji ber ji ber e gelkî giring e ku ev gav Serkevê ev gav karekî xizmetek baş têkevê têkevê xizmeta netewa Kurdistanê de ev ji me re giring e. Wekî din jî kê ji roja yekemîn de me hevalê xwe li hemû bajarê Almanya û Ewropa me ilmetî wa kir û me ji war got divê win alîkar bin ji vê ji vê komîte ji vê komîte ku îro çêbûye karibê çalakîk mezin li Koln li dar xê. Ji ber vê yekê jî kê me wek Nûnertiya Ewropa semînara yekemîn ya ku çêbû ji serokê encûmenê re li bajarê Hêrnê li Almanya wextê ku serokê encûmenê hat hingî me ev ev komît jî me vexwendin me me ji wan re got kerem kin werin win dikarin di wê dê de win bangekê ji miletê Kurd re bikin di diriya vê semînarê re ku vê çalakiyê hazir bibin. Ji ber vê yekê berî niha, berî heftîkê bi tenê me daxuyaniya xwe derxistiya, me ti carî jî kê qebûl nakin em mafê kesekî ji xwe re bibin. Ana tiştekî gelkî ji me re giring e û ev karekî ji bo Kurda bi tevayî ne ji bo hêzek siyasî bê. Yê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî em xwe dibînin hêzek siyasî xwedî projektek netewa Kurdistanê. Ji ber vê yekê jî kê em piştgêriya vê çalakiyê dikin, em nabînin ku me em pê rabûna, lê hevalê me li hemû devera alîkar bûn ji vê mubaderê re. Belê mamoste Rêzan, Kurd dibêjin dawî li rêkeftina Sykes-Bîko hatiye. Hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê nerîna we li ser vê yekê çi ye? Bi rastî yê me yanî wek me got jî kê ev yanî ev çalakiya mezin ya ku çêbibe li Kolnê wê karekî pir pêwist bê ji projektê Netewa Kurdistanê re wê karekî pir pêwist bê Kurdanî re ji ber wê di vê rojê de wê rojeke rojeke kurdî bê wê rojek kurdî bê ge her yek xwe di bin de bîne di bin ala Kurdistanê de wê kurdî bê ku miletê kurd bi tevî bibê xuyanîkirin piştgêriya projektê Netewa Kurdistanê ya ku Serok Mesûd Barzanî ya ku îro ew ji dilekî bi dilekî xwe re ji bo wê dike ji ber vê yekê jî dê em dibînin. Belê, Mamoste Rêzan Şêxmûs, Serokê Nûneretiya ENKS'ê li Ewropayê, gelekî spas ji bo tevlîbûna te.